Dema we xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, em carek dil we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina me îro jî me ji wer hazir kiriyê dibêje kesên çikûz ji pereyê xwe têr nabe. Ji xwe niha em li navçeya bajarê Dirbêsiyê ne, em ê herin nava gel bê ka çi wateyê çi maneyê didin vê gotina han. Merhaba ji te re. Merhaba ser çavê min. Tu çawa yî baş î? Baş im bira hûn sax bin ser çavan. Tu dikarim xwe ben bidin naskirin? Ez navê min Fesla Mihemed e. Ez li Kerbetulî me û em li vê dera ji xwe kar dikim. Ji xwe me dixwest em gotineke ji te re bibêjin, gotinek gotinê me pêşiya bûn. Gotina me pêşiya jî dibêje ê çikûz ji pereyê xwe têr nabe. Ka mana vê gotinê wê çi bi cin te? Însanê çikûs yanî însanê çavteng e. Qêmî ji perê xwe nake li xwe bide. Ev perana yanî wê bêqîmet bimîne, wê werê bimirin û herin. Werê tê gotin. Erê wela. Saet xweş bê. Çavê min alo saet. Merhaba. Ser çava alo sala. Çavay başî? Sax be. Hûn çawan in? Sax be, sax be. Navê te bi xêr? Navê min Hisên. Hisên tu ji Dirbêsiyê yî? A ji bajarê Dirbêsiyê me xwediyê helwiyatê mîdya me. Ser çava ser sera. Pirsek me hebû ji gotinê pêşiya. Gotina me dibêje kesên çikûz yanî ya zilamê çekûz ji pereyê xwe têr nabe. Ka wateya vê gotinê yan jî mana wê dikaribe ji me re bêje? Mana wê gelkî wadih e. Mana wê çawa meselen ez ji te re bêjim, ji te re bişerhînim. Ewa ê çekûz ji şixulê naşixulê perî çiqas çêdibe bes çêr e. Li xwe nade. Ne li zarokê xwe dide, ne li xwe dide. Yanî çiqas perî çêdibi jî û çiqas teebe û çiqas dibi xwedê pere jî însanê çekûz mal dixin ser hev veçêre. Yanî ne ew dixwe û ne dihêle zarokî jî bixwin. Ev mana wê yanî. Saet xweş be, gelek spas. Ser çava alo sala û saeta we jî xweş be. Merhaba ji te re. Ya ehle û sehlen ser çavê me hatiye. Tu çawa yî baş î? Elhemdulillah tu sax Xwedê dîn û îmanê bide we. Navê te bi xêr? Navê min Mehmûd Simo Ehmo. Mehmûd. Birayê Mehmûd tu ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Dirbêsiyê me. Em berê li gunda bûn ev bûyî çel 45 salê me el belede. Eh. Gotinek wê pêşiya hebû. Menê ew gotin ji te gotiba ka tê jî mana wê ji me gotibaya. Eywa bêj. Mana wê çi ye? Gotina me dibêje ê çikûz ji malê xwe têr nabe. Ji malê xwe têr nabe ne? Belê ka mana vê gotinê. Veya mana xwe çiqas malî wî hebe xwarin di hundir de hebe nikare bixwe çikûs e. Perê wî milyarek hebe du milyar hebe Dibê li xweska biba sê milyar û destî wî lê nagerê û ne li zarokê xwe xera dikê û hema disemidînê. Ê ev çikûsbûn ev e wey ma çî çikûsbûn ma birêyî delalî. Ev e çikûsbûn ma. Saet xweş bê. Ahle û sahlen ser çavê miratî û sax bin. Merhaba ji te re. Ser çavê me, ehla û sehla. Çawa yî baş î? Wallah tu sax bi elhemdulillah derdê min baş bin. Navê te bi xêr? Navê me Abdullah Elwiz ji Dirbêsiyê. Wê ser çava, ser çava birayê Abdullah. Birayê Abdullah gotinek me pêşiya heye. Em ê wê ji te re bêjin ka tê mana kê bide vê gotinê, çi mana li cem te heye. Gotina me dibêje Kesê çikûs ji malê xwe têr nabe yan jî ji perê xwe têr nabe. Aviya tu çi manê didî van kesanê bi vî hawî? Rast e. Berê gotinê malê xesîsa bi comerda wek hev dere. Te nas kir çawa? Û ê çikûs mal dide hev ji xeyrî xwe re. Ew jê têr nabe û ne xêrkê jê dibîne. Te nas kir çawa heval? Ê ev e dinyayê yanî însanê çekûz teebe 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 û maliyê ji xeyrî wî dire. Ew ti xêrê jê nabe, tişkî xwarin jê naxwe. Û berê gotinê ê pêşiya gotinê malê xesîsa û comerd wek hev dere. Gelek spas, saet xweş. Çavê min, ahla û sehla. Merhaba. Merhaba ser çava. Çavayî baş î? Sax be Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Ez Ismet im ji Dirbêsiyê. Li ser çava hevalê Ismet, birayê Ismet. Gotinek me pêşiya hebû. Me nêşter bigota gotina me dibêje kesên çikûz ji pereyê xwe têr nabe. Ka mana vê gotinê wateya wê li cem te çawa yê tê ji me re bêje. Ê wela gelek maneyê pir hene îcar gora mana em fehm dikin em ê wê bêjin. Galgalek me yê kevn he dibê çavê li deriya xwelî seriya yek jê hinek insan hene çekûz in qêmîşî malê xwe nakin ew jî gotinek wê kevn heye ew jî dibê çav birçî û hestîvala. Ew jî heye û ez ê çawa ji te re bêjim, hinek hin jî yek din jî heye, ew jî a navê me yê ê Kurda yê, dibêjin. Perî pir û bekçiyê mal e. Ew jî bekçiyê mal e, yanî hersê mal e, bekçiyê mal e. Tişkî din jî heye, carna însanî henin zengîn in û xwedî per in, Li qelemekê dinerin, li karekî dinerin, li fêkîkî dinerin, qêmişî wan pera nakin, ew jî heye û îja ez ê wê jî a tişkî din ez ê zêde bikim li qisûra min ne, ne li gora wê ez ê a xwe jî bêjim. Qismekî ji hinsan hen feqîr in, çi tiştê hebe zaroka re xwe ji eyalê xwe re dikirin. Cîna jî hinek hin zengîn jî têr in, çavê wan têr in, paqij in, ji xwe û zarokê xwe hez dikin, tilçekê wan dinere. Bes gotinek me yê kevn jî heye. Hinek til camê ra dinere dibê pere qirêja desta yî na. Pere qiloçê me ra yî, pere keramet e, pere ne'met ji insan re yî. Bê pere tu nikar tişkî bike, bê pere tu nikar xêra bike, bê pere tu nikar her civatekê rûnê. Di wextê me yî hazir di bera gelê camê ra bera li min guhdarî bikin, bes li qisûra min nenerin. Êş pera fehm bike, Xwedê Teala berket dabê, gerek li dora xwe û feqîrê xwe û li dostê xwe û li merivê xwe binere û meriv gerek mal wê ji kêr bê li wê zarokan bê sibê wê here. Bes gerek li feqîra jî binere, bera nebek çiyê mal bin. Gelek spas. Ser çava gelkî bi xêr. Ahla û sehla. Sağ bin. Belê temaşevan û guhdarên me li vê derên digihên dawiya xeleka xwe bi gotinên pêşiya. Gotina ku me îro jî hazir kiribû digot, Kesê çikûz ji pereyên xwe têr nabin. Wateya wê jî dibêje ji ber ku kesên tima her çavbirçî ne û çavê wan ji malê dinyayê têr nabe. Bimînin di nava kêf û xweşiyê de heta xelekek dên bi xatirê we.